Salatu ve selam ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men awlah. Xweşteviyên ezîz, birayên ezîz, birayên delal. Rehm, Rehman navek ji navê Xwedê Teala ye. Er-Rehîm ji navê Xwedê Teala ye. Werrahîmûne yerhemuhumur-Rehman însanê dilovan bê, însanê mehrîban bin, Xwedê Teala Ezze we Cel dilovaniya xwe li ser wa werdike. Û Xwedê Teala ji însanê dilovan pir hez dike. Û Pêxember dibêje eleyhi selatu weselam men la yerhem la yurhem. Ê ku rehmê neke, dilovaniyê neke Xwedê Teala bi dilovaniya xwe bi rehmê xwe nîşanî wî nade. Gelî birayên ezîz, xwişkê min ê delal, rehm ne heme li însana tenê ye. Rehm tu li heywana jî bike. Rehm li însana, li heywana, li her kesî. Di vê xeleka mubarek de di kîtaba Tarîx Dîmeşq ya Îbn Esakir rehma Xwedê lê bê sîreta heyata yek ji ewliya de behs û qala wî dike navê Îmamê Şiblî. Îmamê Şiblî Xwedî Teala cî bixê cennet bidê xatirê wan. Got piştî emrê Xwedê kir wefat kir yekî ji ji hevalî wî ji aliman got Seydayê Şiblî di xew de dît got ez benî got Xwedê Teala Ezze we Cel çi hesab te re kir? Got Ewqefenî Allahu Teala got Xwedê Teala ez sekina sekinandim di sual û cewabê de weqale lî û ji min re got Hel te'lemu ya Şiblî lîma gefertu lek? Got ya Şiblî tu zanê min çawa îro te efû kirî, tu da xatirê çê? Got min got ya Rebbî te da xatirê wî ilmê got min bela kirî, Xwedî Teala got na. Got ya Rebbî te da xatirê hec û rojî û mêja min? Got ya Şiblî na. Got te da xatirê vê te'ba got min kirî di riya îrşadê û tewcîhê de, te da min xatirê te efû kir? Min got na. Got ya Rebbî te da min xatirê zikrê got min teliyê xwe dikir, Got Xwedê Teala got nexêr ya Şiblî. Her behs û qala emelê xwe kir, Xwedê Teala got xew de got got ji vî ewliyayê ha re vî Şiblî digot te vî ewliyayê han hevalê xwe got Xwedê Teala ji min re digot na got min got ya Rebbî te ez bi çi efû kirim ya Rebbî bîma xeferte lî îzen te ez bi çi efû kirim ya Rebbî got ya Şiblî got tê bîra te Got tê bîra te wextê tu li Bexdayê û çilê zivistanî û berf li erdê, tu çûyî camiyê mêja Eşayê te pisîkek dît ev pisîka ha ji dîwarekî xewtavijî dîwarekî serma û tihn bûya û berçî bûya te raşte wê pisîka han te xiste edxelte fî ferwetik te xiste bin kurkê xwe de û te germ kir û te anî malê. Got ya Rebî tê bîra min. Got ya Şiblî ez te dim xatirê pisîka han. Subhanallah. Pêxember aleyhi selatu weselam di xezwekê de di cengekê de got teyrikek hat şîkayeta xwe kir. Pêxember got çê men efce'eha fî ewladiha. Got kî evna ev çivîka han ev kevoka han hêkê wê çîçikî û cîvcîvkê wê birina. Got rudduha aleyha. Bine rehma Pêxember eleyhi selatu weselam. Heta îro li Ewropa dimîzên di rehme li heywana dikên, li kûçika dikên. Ev tiştê han timam di îslamê de hebûn. Lakin alemê ji bîr kirin. Alemê li fehm kirin dîn yanî mirov exlaqê mirov nexweş bê, zimanê mirov lewitî bê. Înşallah li mêjkê rojî bigire. Elmuhim ev rojî mêj ev tenê mêj ew hec ew zikata. Îslamiyet muameleta, exlaqa, rehme. Pêxember dibêje çi aleyhi selatu weselam? Dibêje uzzibat imraatun fî hirreh. Pê Xwedê Teala Ezze we Cel pîrek îşkence kir wê xê cehnemê de ji bo xatirê pisîkeyê. La hiye at'ametha got ne wê xwarin dayê de wela tereketha litekule min xeşaşil erd. Kira odekê de û derî lê asê kir û ne xwarin dayê û ne terka wê kir û berra wê de ji bo herê ji nanê alê bixwê. Heta di wî xanikê ha de ev pisîke ha mir. Ku Xwedê Teala Ezze we Cel evê pêreke han wê hesabê nake di cehenemê de bidî da ji wî xatir îşkenca go dayî vê pisîke han. Men la yerhem la yurhem. Pêxember dibêje çi eleyhi selatu we selam, La tuheqqiranne minel ma'rufi şey'a. Tiştê xêr di ku de hebe ne vê hindika. Bike, tiştê xêr hayî bike. Di ku de bê bêqîmet nemîne, belê Xwedê Teala sîfeta û nîşana dilovaniyê bidê me û Xwedê Teala dilovaniya xwe nîşanî min û cemaeta min, dost û birayê min bidê heta xeleke dî û nimên xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum û rehmetullah.